Di dema ku mirov riya Qamişlo û Amûdê digire, dûmaneke reş û bihneke pir nexweş li pozê mirovan dixe. Ew dûmana reş û bihna nexweş zibilxaneya navkurê derdikeve ya ku dikeve rojavayî bajarê Qamişlo. Şîniyên taxa Hilêliyê û taxa Xerbiyê û gundên derdora wê gilî û gazinan dikin ji bihna şewata zibil û gammarê li vê zibilxaneyê û bandoreke wê neeyînî heye li ser tenduristiya xelkên wan devera ji bilî têkçûn û xerabûna jîngeha herêmê. Û ez hatim ji bo vî pezîr virim, ji bo vî rizqê xwe û dixam ser min tê û mêşaz xwarim û ez berdeme. Ka çilo bikim. Û ew jî elimînin vê xudra, ez xudra nedim wan ne elimînin firêza. Ez ka çilo bikim. Berê welleh ez wê dibim ser textor vê îro îro min bir. Got sênga wê wilo wek dixan mixanê heye. Piçkî ev dixana han ariziyê dike. Dixanê ariziyê dike min got ma kam çilo bikin. Ez ê ka çilo bikim. Rizqê min e ka çilo bikim. Ez dest rizqê xwe berdim ez ê ji birçîna bimirim. Ji aliyê xwe ve berpirsê Ofîsa Jîngehê li Şaredariya Bajarê Qamişlo ji Kurdsatê News daxuyanî derbarê çareserkirina vê kêşeyê û got, Wan weke Şaredariya Bajarê Qamişlo projeyeke amade kirine ji bo veqetandin û cudakirina van paşmayan û gemar û zibil. Û ji nûvegerandina wê ta ku sûc wê bê girtin û jîngeh jî bê parastin. Derbarê vê pirsgirêka li me li cê çopê li me kebê nav kurê wek dibêjin û zehmet kişandina miletê me yê taybet taxa Xerbî û taxa Hilêliyê rastî em destpêkê derxnedayînê xwe ji milet dirin yanî projak me heye ser asta kantona Qamişlo ki Îstiqbala rojê heya sed heya 150 ton çop bike di hundirê wî mekebî de. Ana meşrû destpêka merhela ewil derdora hundirê çopê de 120 hezar metre mukeeb çop heye wê giş bê temirandin temrek sehî di hundirê wê wî mekebî de. Piştî wê merhela me yê di dwa de dest pê dike. Yanî ev merhela me yê di dwa teqrîben bawer im şuxlê Dema kurt me berî ana sera Kenanê ci ra şirove kiribû. Nû dema kurt cêr mayî dest pê bike wek ferza nîfayata ye, ferzek ewelî ye, cudakirina ew cudakirina çopê ye. Piştî wê merhela di dua ge em dest pê bikin wek dibêjin zîvrandina vê çopê meselen qizêz be, kaxit be. Rojane nêzî 200 ta 250 ton gemar û zibil ji bajarê Qamişlo derdikeve û di werzê havînî de sedema bilindbûna pêleya germê dihêle bihnek pêkeve. Lewma bandoreke wê neeyênî heye li ser tendirustiya welatiyan û têkçûna jîngeha herêmê. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.